Di rojên 15 û 16 yên meha borî çekdarên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD hejmareke serkird û endam û alîgirên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê girtin û heta niha çarenivîsa wan nediyar e. Piraniya girtiyên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ji bajarên Qamişlo, Amûdê û Tirbesipiyê ne. Yek ji girtiyan Bextiyar Resûl ku endamê Komîta Şaxî yê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ye û li bajarê Qamişlo dimîne. Birayê Bextiyar dibêje girtina birayê wî ji aliyê PYD ve tu carî wan lawaz nake û ew bi girtina wî serbilind in. Bextiyar hatiye girtin bin alema Kurdistanê de şerefa me ye, namûsa me ye, erda me ye. Em ti carî ji bin nayêne xwarê. Em jê nayê daxistin. Ebeden birê min tişteka bi şeref hatiye girtin û bi namûsê hatiye girtin û yanî em em miletê Kurd ew taca serê me ye, ew alem şaşa serê me ye. Em jê nayêne xwarê ebeden. Malbata Bextiyar ji ber girtinê bi dilekî xemgîn pêşwazî li cejna Qurbanê kirin û di roja cejnê de jî keça Bextiyar ji bo arkê dibêje wê bêriya bavê xwe kiriye. Ez cejna we pîroz dikim û û ez dixwazim piçekî ser bavê xwe biştexlim. Yanî bavê min ne ser tiştekê hatiye girtin û bavê min sebebî wî nîn bûn hatine girtin û ev xelateke mezin bûn kirin û û tu nabê vê xelatê derbeke dî bikin û û û û bavê min yanî însanekî ê mezin bû di Qamişlo de û yekî muhterem bû di Qamişlo de û û ev tişt gelekî xelat bû û û ez dixwazim bavê min yani bêriya wî kiriye dereceke mezin jî yanî bavê min aro me re bû em ti cara de em berê dûr nebûn deme dûr nebû û saeta xwe ser hatine me mala me û spas. Bextiyar Resûl ji ber ku di merasîmên bi xakispartina şehîdê Pêşmerge Hebîb Qedrî beşdar bû, çekdarên PYD'ê ew girtine û di zindanên wê de girtiye û PYD'ê nahêle malbata wî jî seredana wî bike. Yanî ev rewşa me heke heker xirab jî bê bi destê Apoçiya ye, destê heker YPK'ê bê, heker PYD'ê bê te fêm kir û em weke gotî dîsa em nakevin û em ê her wextê bêjin, em ê bêjin biratî ew çi bêne serê me heta me rojê deha bikine hepsê de heke bi seda bê em ê bêjin yekîtî, biratî, serkeftin ji Kurda tevekar e. Eyb e, bes e, bes e, keyfa dijmin me neynin. Bila fêhêd bikin, bila bila şerm bikin ji bavê xwe. Em dinya de vê çikê bernadin. Bi Xwedê em mala Mesûdê Berzanî bernadin. Bi Xwedê, bi Xwedê, bi Xwedê. Em ê halo bin, em ê halo bin, em ê halo bin. Ev 26 rojê bavê min di hepsê de ye ji bo çêne bes li enû di bin ala Kurdî de hatiye girtin. Em vê erê em qehra bes em bûlo jî em serbilind in bavê xwe. Û ev girtina wî tişteke zêde ye. Ino wîsa me ke em ê bi singa xwe vekin her wer. Heta niha tenê çende girtî ji kesayetiyên ku di meha borî de hatibûn girtin ku ew jî piştî dayîna kefaletekê û ji ber rewşa tendirustiya xerab hatine serbest berdan. Û niha rewşa hin girtiyan di zindanên PYD'ê de xirab e.